Riya gotina wî re bibînin. Xweda bi çi rengî bersîva me didê? Xweda çi karê bikê bi me re? Di nameya Efesos de beşa sisiyan û ayeta 19 û 20 bala xwe bid gotina Xwedê dibêje, Bi vî awayî hûn hezkirina Mesîh a ku gelek di ser zanînê re ye bizanin. Gereke hezkirina Xweda a ku zêdeyî fikr û fehmê me ye, Xweda dixwaze ku em wê bizanibin û bi hemû tijetiya Xwedê tije bibin. Ji wî re, ji kê re? Dibêje ji wî re yê ku dikare li gor hêza xwe ya ku di hundirê me de dixebite, ji tiştê ku em dixwazin an jî em difikirin hê gelek zêdetir bike. Xweda çi dikarî bike? Ji tiştê ê ku em bi fikirê xwe pê difikirin, ji tewaqquatê me bêtir, ji daxwaziyên me bêtir ev Xweda dikarê bike. Yanî Bûlus dixwaze ji me re bêje ev Xweda ê ku em me bawer bi wî anî, ê ku em pê re ne di vê têkiliyê de, ew Xwedayê ku dikarê her tiştî bike, El-Qadir ala kul şey. Van van gotina ji me re dibêje. Ji wî re yê ku dikare li gor hêza xwe, El-Qadir, yanî li gor hêza xwe, li gor qudreta xwe, li gor hêza xwe ya ku di hundirê me de dixebite, ji tiştê ku em dixwazin, em tên destê xwe vedikin ya Xwedan tiştekî bide min, Xweda di diya dide. Dibê tiştê em dixwazin an jî yê ku em pê difikirin hê gelek zêdetir Xweda dike. Ev e Xwedayê ê ku Bûlis dixwaze em çavê xwe dênin ser wî na. Ev e Xwedayê ê ku wexta em tên tiştî ji wî dixwazin gerek em bi vî rengî pê bifikirin. Xwedayê dikarê her tiştê pîroz bike. Bi vê nameyê Xweda dixwaze îro gotina xwe diyarî me bike ji daxwazên me zêdetir. Îcar pê bifikire daxwazên te çi ne? Helbet ne her daxwaz, ne hemû daxwaz, ne hemû xistekên te, ne hemû ihtiyacatê te, ne hemû tiştê tu ji Xweda dixwazî Xwedayê zêdetir bidê te an jî hinek hene tiştên hene Xweda qet li te venagerînê. Kîjan tişt in, kîjan ihtiyac in, kîjan daxwaz in ê ku Xweda li me vedigerînê, ê ku Xweda bersivê didê me ji bo wan ê ku li gor meşîeta wî ne. Ê ku li gor fikrê wî ne. Yanî tu nikarî ji Xweda re bêjî ya Xwedan ji birayên bistîne û bide min û tu bêjî ya Xweda çima tu li min tu bersiva min nadî? Çima tu cewabê nadî min? Çima te îstîcaba duaya min nakî? Helbet Xweda îstîcaba duaya te nake. Leenno tu tiştî dixwazî ne li gor fikrê wî ye, ne li gor şexsiyeta wî ye. Xweda wek ku ji te hez dike, ji wî jî ji wî birayê te hez dike, ji wê xwişka te jî hez dike. Tu nikarî jê re bêjî ji xwişka min bistîne û bide min, ji birayê min bistîne û bide min. Tu layê wî yî, ew jî layê wî ye. Tu qîza wî yî, ew jî qîza wî ye. Ji te hez dike û ji wê jî hez dike. Çiqas car tu hatî te tiştek ji Xweda xwest û te dît Xweda bersiva te da lê ne bi wî rengê ku te dixwest. An jî te tiştek ji Xweda xwest, Xweda qet bersiva te neda. Wexta Xweda bersiva te nadê ew jî bersiv e. Endema la yestecîb Allah li salawatena hada aydan hatihi aydan îstîcabe. Ev jî bersiv e. Yanî tu dibêjî ya Xwedan ji birayên bistîne û bide min, Xweda cewaba te neda. Xweda ji wî nestand û neda te û tu li bendê sekinî. Bendê nemîne. Xweda cewab da te. Ez wilo nakim. Ez ne ew Xwedayê ku ji keskî bistînî û bidê te. Ez Xwedayê ê ku dewlemend im, ez ji ba xwe didime te. Û heya ku ez ji ba xwe bidime te, gerek e tu bi meşîeta min tu bixwazî, tu li gor fikrê min bixwazî. Te ti carî pê fikirî eno ev Xwedayê ê ku Tu tê destê xwe li ber wî vedikî. An jî ev Xwedayê ku te baweriya xwe bi wî aniye û tu te heyata xwe roj bi roj bi wî re derbas dikî. Tu qet pê fikiriya ino ev Xwedayê hanê dikarî her tiştê pîroz bikî û dikarî ji tiştê tu dixwazî hîn pir zêdetir bidê te wek ku gotin dibêjê. Tu ti carî pê nefikirî. Yanî wexta ku tu tê ba Xwedê tu daxwaziyên xwe jê re dibêjî û ji xwe jî Berî tu rûmetê bidê wî, berî te pîrozbahiyê bidê navê wî, hema ji destpêkê de ya Xwedan ev raçê te bike. Heva ez vî dermanî dixwazim, ev îhtiyacatê min in, kiriya malê, qijikê min, zarokê min, nexweşiya min, kincê min, xwarin û vexwarina min, ev in ya Xwedan bide min û saet xweş. Pê bifikire ke qîza te hat ba te û bi vî rengî bi te re dawistan. Tenê tê ba te be ji bo daxwaziyên xwe ji te re bêje. Lawê te hat ba te. Ji te re negot, Bavê min, ez ji te hez dikim. Bavê min, saet xweş ji bo te'ba te, ji bo hezkirina te. Saet xweş te ez anîm dinyayê. Saet xweş tu di te'bê ji bo min. Hema hat destpêka ku devê xwe vekir ku bavkê min bide. Tê bi çi bifikirê? Neqlik di do, deh, her tim. Dilê te yê çawa bê ji aliyê lawê te de? Helbet yê dilê te pir xemgîn bê. Xweda jî bi vî rengî. Mesîh got, Dema hûn dua bikin, bi vî rengî dua bikin. Em çi bikin ya Xweda? Got, Dema tu dua bikî, bera fikrê te ew bê, ê ku tu jê dixwazî, bavkê te ye. Ji ber vê wexta tu dest pê bikî, Bavê mîn ezman e. Navê te pîroz bê. Padşahiya te bila were. Bila daxwaziya te bê di jiyana min de, di nav milet de, li ser erdê. Padşahiya te bila were çawa ye ku li ser wê li ser li ezmana, bere bi wî rengî li ser wê erdê bê jî. Di jiyana min de, di nav xelkê de, bere padşahiya te were li ser erdê jî çêbibe. Bibe memleke. Çi yanî memleke? Yanî ciyekî ku melikek heye, qiralek heye, melikek heye û şe'b heye. Îca ev memleka hanê bi çi rengî ye? Xweda tê de melik e û em jî şe'bê wî ne, em zarokên wî ne. Bela padîşahiya te were ya Xweda li ser rûyê erdê çêbibe, di mala min de, di karê min de, di jiyana min de, di nav xelkê derdora min de, bila padîşahiya te Piştî wê, piştî ku te ev rûmet da Xweda, ji nû re, îca Xweda bêje Xweda ya Xwedan ev daxwaziyê min in, nanê min ê rojana roj bi roj bide min. Îcar ji nû ve tê xwestekê xwe ji Xweda re bêjî. Te rûmet û hurmet da Xwedê û piştî wê ya Xweda ev xwestekê min in. Lê ez pir ez pir li ber wan nasekinim, Xweda dizanê. Lê tenê Xweda dixwazê ez rê bidimê te. Ez heq bidimê te. Ya Xweda ez heq didim te, gotin daxwaziya xwe di jiyana min de çêbike. Bi van gotina bifikire û ti carî ji bîr neke. Dibe ku Xweda li gor Tu dixwazê bersiva te nedê. Li gor tu difikirê. Li gor tu tewqe dikê Xweda bi wî rengê hanê bersiva te nedê. Lê her tim gereke tu zanîbê her tim Xweda dixwazê ku ji fikrê te zêdetir, ji daxwazên te zêdetir bidê te. Tu dixwazê Xwedan roja duşembê bidê te. Xwedan disekinê. Ji ber ku roja çarşemê Tê bêtir îhtiyaca te yê jê re hebe. Û roja çarşembê ew bi rastî îhtiyaca te ji wî tiştî re roja çarşembê ye, ne duşembê. Îcar Xweda duşembê disekinê, sêşembê jî disekinê. Çarşembê te dît kesekî li qapiyê te xist û ji te re got kerem bike. An jî kesekî van te kir û got te were kerem bike. Xweda û hîn jî Xweda bi çi rengî didê te? Ne bi wî rengê ku ne bi wê hijmara te xwest. Ya Xweda ez yekê dixwazim. Xweda di do, sê û çara û pênca jî didê te. Çima? Ji ber ku Xweda sûret bi temametî dibîne. Xweda dizanê îhtiyaca te çiqas e. Pir caran em nizanin. Lê Xweda pir caran em tiştekî ji Xweda dixwazin îro em bi hewceyî wê ne, em hew qêsî bi hewceyê wê ne. Lê Xweda bi fikrê xwe, bi ilmê xwe ê ku Xweda her tiştî zane. Xweda dûr dibînê. Xweda dibînê piştî heftakê tê ne hew qeysî bixwazê, tê bi hewceyê hew qeysî bikê. Îcar Xwedan ji destpêkê de hew qeysî didê te ji bo ewqas îhtiyaca te. Xweda bi vî rengê didê te. Ne li gor tewequha te, ne her tim li gor ku tu dixwazî, lê Xwedan her tim zêdeyî fikrê te. Gelekî zêdetir ji ku em difikirin Xweda didê te. Ji ber ku derfetên Xwedê, îmkaniyatên Xwedê bê sînor in. Xwedê ew e ê ku dikarê her tiştê pîroz bike, El-Qadir ala kul şey. Bala xwe bidinê de Bûlis çi ji me re, Xweda bi çi rengî ji me re didê xuyakirin. Xweda, Bûlis nabêje Xwedayê dikarê tiştekî bike. Lê Bûlis dibêje Xwedayê ku dikarê her tiştî bike. Yanî ku em bi erebî bêjin, bi erebî dibêje. Bûlis nabêje Allah ellezî yeqdir ew yestetî en yef'al şey'en. Nabêje yeqdir en yef'al şey'en. Lê dibêje el-qadir, el-qadir en yef'al kul şey salih. Bûlis dixwaze wî Xwedayî te bide, te pê bide naskirin. Û gereka elaqeta me bi vî Xwedayê re hebe. Ev Xwedayê ê her tiştê pîroz dikare bike. Û dizane her tiştê pîroz ji bo min çi ye. Û ji me hez dike, ji ber vêya dixwaze bide me. Ev e ew Xwedayê yê ku Bûlis dibêje te were ba wî ye. Qudreta Xwedê bê sînor e, hidûdê wê tune ne. Yuhena dibêje ew e yê ku bi wî her tişt hatiye afirandin, Bî tekewwene kul şey, bi vî Xwedayê. Îcar wexta ku tu tê destê xwe vedikê, wexta ku tu tê nimê dikê, tu dua dikê, tu xwesteka xwe jê dixwazê, zanibe ev Xwedayê hanê sînorî wî tune ne, hidûdê wî tune ne. Her tiştî dikarê bike. Xwe jî her tiştê pîroz. Xweda nikare ji te derwa bike. Xweda nikare ji te hez neke. Xweda nikare ji keskî bistînî û bidê te. Na, Xweda her tiştê pîroz dike. Xweda nikare xwe înkar bike. Ew hezkirin e. Ji ber vê ya wexta ku tu bê û tu bi vî Xwedayî bifikirî, zanîbe ev Xwedayê hanî sînorî wî tune. Mişkile ne li ba Xwedê ye, ino Xwedê dikarê bike an na. Mişkile di wî fikirê me yî teng de ye. Em pir cara dibê mumkin e Xweda nikarê bê ka ez alîkariya wî bikim. Wek kê? Wek Sara û Brahîm. Xweda gote Sara û Brahîm got sala werê an jî got Brahîm destpêkê got yê zarokek te hebê, yê lawek te hebê ji Sara. Yê la ez ê lawekî dime te. Man pir man. Xweda neda wan. Sara got, Ez pê zanim Xweda xwe xist wertekê de û nizaniye çawa jê kam alîkariya wî bike. Em çi bikin? Brahîm jê pirs kir, Cariyek min heye, navê wê Hacer e. Ez ê te dim, bera ji te re bibêjim, hema ku zarokek anî, bera di dawa min de biweldê yê bibe zarokê min. Û piştî wê xelas, em ê ji devê Hacer berdin. Û bi vî rengî em ê alîkariya Xwedê bikin. Û wilo kirin. Lê dîsa carek din Xwedê hat cem Îbrahîm û got tê de ku ez ê lawekî bidim. Îbrahîm pê fikirî got ya ya Xudan, Îsmaîl çêbûye. Di bera di nav destê te de û di nav pîrozbahiya te de mezin bibe. Xweda got tê de ez ê lawekî bi te dim ji te û ji Sara. Ez im ê ku bi min her tişt hatiye afirandin. Tiştekî zehmet li ba min tune ye. Û ji bo wilo Xwedê dayê ne. Îbrahîm û Sara dixwestin zarokek wa hebe. Lê tu carî nedifikirîn ku ji Sara wê ew zarokê hebe. Û Xwedê ji Sara da wan û dixwestin. Fe Xwedê wexta ku dixwazê bidê te, wexta ku Xwedê didê te, Xwedê ne li gor fikrê te didê. Tu carî Xwedê neke wê teng, bi Xwedê nefikira bi wî fikrê xwe yî teng. Xwedê sînorê wî tune ne. Qudreta wî sînorê wê tune ne. Gelê Xweda pir kir qêrîn, ya Xwedan me ji vê bindestiya Misriya derxîne. Tenê em ji vê bindestiyê derkevin. Û piştî ku ji wê bindestiyê derketin, tu carî nediket fikrê wan de. Dema ku bigihin li ber wê Behra Sor, Xwedayê wê Behra Sor li pêşiya wan a vekê û yê li ser ziwahiyê qut bikin. Tu carî nediket fikrê wan de. Wexta ku gihiştin wê derê û leşkerê Firewn li pişt wan bûn, got em helak bûn. Av li pêşiya me ye û dijmin jî li pişt me ye. Ka em ê bi ku derê de herin? Em helak bûn xilas. Ti carî nediket fikra wan de ku ew Xweda ê ku wan ji bindestiya Misriyan derxist yê wê Behra Sor li pêşiya wan a vekê û yê li ser ziwahiyê wê Behra Hanê derbas bike. Tiştê ku em dixwazin. Xweda didê, madem li fik li gor fikr û meşîeta wî ye. Lê Xweda ti carî xwe bi fikrê me ve girê nadê û fikrê me ti carî Xweda Xweda xwe nakê wî sînorê fikrê me de. Xweda dibînê em çi dixwazin ji wî, Xweda didê me li gor ku ew zane. Li gor ku dibînê û li gor ku dizanê em çiqasî bi hewcê wê ne û kengî em bi hewcê wê ne. Zemanekî min seyarek dixwest ji xwe da bes mala min li vê derê nebabû yanî navbera min û kilîsê du deqe meş bû. Û min got xwe dan seyarekê. Yaw salek du do sê min xwest xwe da neda. Dawiyê de jî min piştî ku em ji vê derê derketin em mala me piçikî dûr bû demek ne dirêj derbas bû. Ez nizanbê çawa seyare çêkir. Îcar min dixwest li vê derê û min bi bawerî dixwest, bes Xweda neda. Yani Xweda dizane ez ana ne tî me, ez ne bi hewcê wê me. Pir haceta min bi wê tune ye. Bes em dûr ketin, Xweda dît û hacet heye. Dibe ku wî çaxî min nexwest jî. Bes Xweda da la û hacet heye. Min berê xwestibû. Xweda got anha haceta wê ye. Anha wextê wê ye. Wexta ku tu bixwazî û te dît Xweda neda, Zanîbe, Xweda wê di wextê wê de bide û Xweda hêza wî sînorê wê tune ne. Bala xwe bidiyê de di pirtûka Ermiya de çi dibêjê? Dibê, Ji bo te ya Xwedan, ji bo te tiştekî nemumkin tune. Tiştekî nemumkin ji bo Xwedan tune. Madem tu li gor daxwaziya wî tu dixwazî, madem tu li gor fikrê wî dixwazî, madem tu bi hezkirin dixwazî, Helbet yê Xweda bide. Lê di wextê wê de, di roja wê de, di saeta wê de. A di diyan jî zanyariya Xwedan kûrtir e ji fikrê me. Hikmetullah hiye e'maq min tewaqquatena, e'maq min efkarina. Zanyariya Xweda pir kûrtir e ji fikrê me. Pir cara em dixwazin li gor fikrê xwe em dixwazin. Em di bêya Xwedan bi vî rengî û di vê rojê de û di vê saetê de em dixwazin. Em bi vî rengî hanê dixwazin. Lê Xweda wê sûretê kamil dibîne. Ji dûr ve dibîne. Dibîne ne tenê îro, dibîne piştî mehekê, piştî salekê, piştî deh salan. Jiyana te heya de heya heya dawî ye. Li ber çavê Xweda ye. Xweda sûret bi temametî dibîne. Bûlis êşekek wî hebû, nexweşiyek wî hebû. Di nameya Korintos ya duwemîn de dibêje, Bûlis sê cara ji Xwedan xwest ya Xwedan min şefa bike, lê Xweda bersiva wî neda bi wî rengê ku ew dixwaze. Xweda bersiva wî da, lê wî şefa nekir. Xweda hêzek daye, Xweda îmkaniyat daye, Xweda ni'metek daye de ku karîbê jiyana xwe berdewam bike bi wê êşekê re, bi wê nexweşiyê re. Bersiv da, lê ne wî fikrê ku Pûlis dixwest. Îcar pir cara em dixwazin li gor fikrê xwe em dixwazin, lê Xweda tiştî din dibîne. Xweda ne tenê tiştê em dixwazin didê me. Xweda tiştê ku em bi hewceyî wê ne didê me. Ev dibêya Xwedan em bi hewceyî kasik av in. Xweda çi jî didê me? Xweda pê re nan didê me. Yanî tu birçî yî. Xweda dizanê tu birçî yî. Te ne bes te ana te tî bes tu birçî yî jî. Lê bêtir tu avê dixwazî. Xwedan dizanê piştî avê tu xwarinê jî dixwazî. Ji ber vêya bi vê vê fêm bike û ji bîr neke. Xweda ne tenê tiştê em dixwazin didê me. Xweda tiştê em bi hewceyî wê ne jî didê me. Çima ye Xwedan? Xwedan dixwazê rûmetê bide navê xwe di jiyana te de, di riya jiyana te re. Ji ber vê ya Xweda ne tenê tiştê em dixwazin didê me, tiştê em bi hewceyî wê ne Xweda didê me û ew tiştê ê ku yê navê wî pîroz bikin di jiyana me de Xwedan wan jî didê me. Asisiyan jî zanîbe ku hezkirina Xweda, hezkirina Xweda zêdeyî fikirê ne. Çiqasî em dibêjin Xweda hezkirina, Çiqasî em vê ayetê bi hev re dixwînin, Xweda ev qas pir ji dinyayê hez kir, ji ber vêya lawê xwe yê tenê da, dayê baweriyê pê bînin, helak nebin ê jiyana herheyiyê bistînin. Çiqas car em bi vê ayetê difikirin? Çiqas car em pê difikirin Mesîh gotiye, Tu hezkirin ji vê hezkirinê meztir tune ye ku mirov canê xwe di ber hezkiriyên xwe re feda bike. Rêya Xwedan çiqasî ev hezkirina te xweş e. Lê tu carî em pê nefikirîne, hezkirina Xwedan çi zêdeyî fikirê me ye, zêdeyî tewquatê me ye. Ji ber ku Xweda sînorî wî tune ne. Sînorê vî Xwedan tune ne. Ji ber vê hezkirina wî jî zêdeyî fikirê me ye. Xwedan dema ku em ji wî dixwazin, nadê me ji ber ku em musteheq in. Xweda didê me ji ber ku ew ji me hez dike. Em ne musteheq in, lê ew ji me hez dike. Ew lawê hanê ê ku ji dev bavê xwe berda û got bavê xwe ku wirseta min bide min, heseta min bide me ez ê herim. Ez bi te re jiyanekê derbas nakim. Çû. Mehek, dido, salek, dido, ka Xwedê bê çiqas, Xwedê zanê bê çiqas dem derbas kir dûrî xwe da, lê di dawiyê de tişt nema. Ku ez rabim li bavê xwe bifitilim. Ez ne bifitilim ba wî na, ez bibim lawê wî na. Ez bibim wek xizmetkarekî wî, ebdekî wî. Çima? Ji ber ku ez ne musteheq im careke din vegerim bibim lawê wî. Min hisata xwe ji wî stand. Min wirta bavê xwe ji wî stand, hîn ew sax, hîn ew di dinyayê de. Ez ne misteheq im ku neqlek din bibim lay wî. Bes ber ez bibim xizmetkarê wî. Leenno min di heqê bavê xwe de û di heqê ezmana de min xeletî kir. Lê wexta ku vegeriya, bavê wî çi kir? Çîrok ji me re dibêje, bavê wî ji dûr ve lawê xwe dît. Yanî çi? Yanî bavê wî li benda layê xwe bû. Li benda wî bû. Ji dûr ve wî dît. Û hîn berî ew lawik bigihê malê, bavê wî çû pêşiya wî. Û hîn berî ku ew lawê hanê tiştî bêjê, bavê wî xwe avêt hembêza wî da. Û wî maç kir. Û van xizmetkara kir. Wê kêla dermala ser jê kir. Û gustîkê bên tîkin tiliya wî de. Û kincê ê destpêkê bînin li wî kin. Çima? Lawê min winda bû, vaye hat dîtin, lawê min mirî bû, ji nivir fitilî heyatê. Ev Xwedayê me yê ezmana wilo dike. Xwedayê me didê me ne ji ber ku em musteheq in, lê ji ber ku ew ji me hez dike. Pir caran jî wek ku min got Xweda bersiva me didê lê bêdengî. Tişkî nabêjê, tişkî nadê me. Ew jî bersiv e. Xweda pir caran jî çi dike? Rewşa derdora me diguherîne. Û Xwedê pir cara me bi xwe jî diguherîne. Wexta em dixwazin Bala xwe bidî de wexta ku tu ji mirovekî re dua bikî, tu ji wî mirovî hez nakî. An jî ew mirov te dibînê tu dijminê wî, ji te hez nakî. Şerê te dikê, zilmî tu yê te dikê. Rûne jê re li mêr bike, dua bike. Wexta tu ji wî mirovî re dua bikî, tu bi xwe tê guhertin. Berî wî mirovî. Tu tê guhertin. Fikrê te ji nahiya wî mirovî de tê guhertin. Nerîna te ji wî re tê guhertin. Xwedan datînê ber çavê te, tu jî mirovekî gunehkar î. Te jî xeletî di ber di heqê gelek mirovan de kiriye. Te di heqê Xwedan de pir cara kiriye. Xwedan ji te hez kir. Xwedan te efû kir. Îcar tu jî wî efû bike. Wexta tu jê re dua dikî, tu bi xwe tê guhertin. Ji ber vêya pir cara Xweda rewşa derdora me diguherînî, pir cara me bi xwe jî diguherînî. Îcar em çi bikin îro? Ji bo vî tiştê hanê em îro em çi karin bikin? Tiştê em dikarin bikin, tiştê gerek em bikin, gereke sîqeta me bi qudreta Xwedê hebî ku Xweda kar dike di wan ciya de jî ê ku em nabînin. Ew ciyê ê ku ne li ber çavê me ne. Ew ciyê ê veşardî. Xweda di wir de jî kar dike. Kî çi ne ew ciyê veşardî? Ew ciyê ê ku di wir de ji te re xap tên vedandin. Xelk tên vedantin. Mirov ji te re li wê dirê kortika dikoylin, dikolin. Ew ciyê hanê ê ku tu nabînî, ew ciyê ê ku di tariyê de ji te re gelek tengasî têne vedan. Di wa de re de jî, di wan ciya de. Di wan ciyê hanê de ê ku bereketa Xwedê li benda te ye. Li wê derê jî Xwedan ji te re kar dike. Ew ciyê ê ku ji bo te pir rind in. Ew ciyê ê ku daxwaziya Xwedê ne. Xweda pir cara kar dike ji te re ku qapiya li ber te digirî. Ji bo çi? Da tu bizîvirî, tu bizîvirî, tu bizîvirî, tu li ber wî qapî bisekinî yê ku Xweda ji te re vekirî. Ma ge Xweda vî qapî û vî qapî yê hanê yê ku dinya ji te re vekirine, Xweda ku wa li ber te negirî, tu nazîvirî û qapiyê vekirî nagerî. Ew qapiyê ê vekirî dimînî Xweda ji te re vekirî. Û wî çaxê tê derbasî wê derê bibe ew ciyê ku Xweda van te kiriye, di wir de bereketa Xweda li benda te sekiniye. Pir cara Xweda bi gerek sîxeta te bi vê qudreta Xweda werê. Sîxeta te bi vê hikmeta Xweda werê. Û Xweda neke wê sînorê de. Sînorê fikrê xwe yê teng. Xweda neke wê tengayiyê de. Xweda neke wî fikrê ê teng de. Bi Xweda bifikire ew Xweda ê ku qudreta wî, hezkirina wî sînorê wê tune. Ev Xwedayê te ye. Bi bawerî dua bike. Dema tu dua bikî, bawer bike ku Xweda da te. Lê zorê Xweda neke, Xweda di dema tu dixwazê bidê te. Li benda wî bisekine. Di wextê wê de yê bidê te. Xwe radestî daxwaziya wî bike. Yanî isteslim li meşî'et Allah. Xwe radestî daxwaziya wî bike. Xwe radestî tewqîta wî bike. Isteslim li tewqît Allah. Isteslim li meşî'et Allah. Tewqîta wî, daxwaziya wî ne wek ku tu difikirî, ne wek ku tu dixwazî ji wî re bidê. Çima? Ji ber ku ji tiştê tu dixwazî baştir didê te. Xwedan Mesîh dibêje ez hatim da ku jiyan ji bo we hebe. Ne tenê wilo. Dibê û tevahiya jiyanê. Xweda dixwaze hê gelek zêdetir ji fikr û daxwazên te bide. Ji ber vêya xwe ra destî daxwaziya wî bike. Ya Xwedan ev e daxwaziya min, ev e pêwîstiya min, îhtiyaca min û ez ji bo te dihêlim. Tu bêtir dizanî. Tu ji bo min dizanê rindiya min çi ye an jî tiştê herî rind çi ye ji bo min. Ji ber vêya Xwedan ji te re dihêlim. Û dema tu bixwazî, dema tu dua bikî û tu tişkî ji Xweda bixwazî, spasiya Xweda bike, wek ku çêbû. Wek ku çêbû. Çima? Ji ber wexta tu tu dua dikî, me got bi bawerî dua bike ke min Xweda çêkir. Te wexta ku tu dizanî Xweda çêkir, ma çima tu jê re nabêjî gelek saet xweşiya Xweda? Saet xweşiya Xweda ne te çêkir. Spasiya Xweda bike û wek ku daxwaziya te hat cih. Xweda çêkir, Xweda bersiva te da. Xweda da te û ji fikrê te jî zêdetir. Û zanîba, wek ku di nameya Romiyê de beşa heştan ayeta 28 dibêjê, her tişt bi hev re ber bi xêrê ve diçin ji bo te, le'no tu Xweda hez dikî. Kul el-eşya te'mel me'an lil-xeyr lillezîne yuhibbûne. Ev daxwaziya wî ye ji bo te. Ji ber vê ya xwe radestî daxwaziya Xwedê bike. Spasiya wî bike wexta bê tu dua dikî. Spasiya wî bike ya Xweda gelek saet xweş te pêk anî û te li gor daxwaziya xwe pêk anî û te ez dilşa kirim ey Xweda. Spasiya wî bike le'no ew pir ji te re dixwazê, rindiyê ji te re dixwazê, xêrê ji te re dixwazê. Daxwaziya wî ji bo te gelekî hêja ye. Dibe ku îro jî duaya te tiştê tu ji Xweda dixwazî ya Xwedan min şefa bike ji nexweşiyê. Dibe ku daxwaziya te ji Xwedan têkiliyeke ku xerab bûye, şikestî ye. Ji hev hatiye hilweşandin. Tu ji Xweda dixwazî wê têkiliyê, wê eleqetê ji nûv re ava bikî navbera te wî mirovî re. Dibe ku daxwaziya te karek heye. Karek heye tu ji Xweda dixwazî, tu dixwazî Xweda wî karî ji te re bicî bîne, ji te re çê bike. Dibe ku daxwaziyên te gelek tişt bin lê tu bersive nabînî. Xweda cewaba te nade. Xweda bersiva duaya te nake. Ê çi bikî? Bawer bike. Bawer bike bi vê ayetê. Xweda dixwazê tu vê ayetê ji xwe re bistînî. Tu ji xwe re sozekê bistînî. Ev ayet wek sozekê tu ji xwe re bistînî. Tu vê ayetê ji xwe re weke enwaneke gelekî mezin tu ji xwe re bistînî û her tim li ber çavê te bê. Her cara ku tu bi Xweda bifikirî ev ayet li ber çavê te bê. Bala xwe bidî de a ku destpêkê dema xwend di Efesos de dibêjê, Yê ku dikare li gor hêza xwe ya ku di hundirê me de dixebite ji tiştê ku em dixwazin an jî bi wê difikirin hê gelek zêdetir dikare bike. Ew Xwedayê yê ku dikare her tiştê pîroz ji bo te bike. Îja ev her tiştê yê pîroz tu ji xwe re bibîne bê çi ye. Nexweşiyeke, têkeliyeke, kareke, Çi ne ev tiştê de dixwazî? Xweda hîn gelek zêdetir ji te re dixwazî bike. Lê benda tewqîta Xweda bisekine û bi daxwaziya Xwedan bixwaze. Tewqîta Xwedan bawer bike yê ji bo te gelek giran bike. Tewqîta Xwedan yê te razî bike û yê te têr bike û yê te dilşa bike. Çima? Le'no ew dûr dibîne. Tu ji bo îro sibe dibînî, lê Xwedan pir dûr dibînê ji bo te. Em li pê bisekinin û spasiya Xwedanê xwe bikin. Haleluya. Em dikarin bi hev re çavê Xweda mirînin û bi gotinê Xweda bifikirin. Em bi namaya Xweda bifikirin. Bi hêza Xwedan, bi zanyariya Xwedan, bi hezkirina Xwedan bifikirin. Xweda dixwazê ti carî ji fikirê me, ji fikirê me neçê ku Xwedan ne li gor fikirê me didê me. Xweda zêdetir didê me. Xweda ji fikrê me, ji tewaqûatê me zêdetir dide me ji ber ku ew me nas dike û ji ber ku ew ji me hez dike û ji ber ku Xweda dixwaze wan tişta bike ê ku navê wî, rûmetê didin navê wî di jiyana me de. Di dawiyê de karê Xwedanê ku di jiyana me de dike, pîrozbahiyên ku Xweda dike jiyana me de. Di dawiyê de rûmeta Xwedê didin. Xweda dixwaze wan tişta bi te re bike. Tu dikarî bêjî Xwedan saet xweş li ser her careke ku te daxwaziyek ji wî kir, Xwedan zêdeyî fikrê te da te. Zêdetir ji daxwaziya te da te. Her careke ku te tiştek ji Xwedan xwest, Di wê demê de te digot belkî ji xêra te re ye. Lê Xweda bersîva te neda. Û piştî wê bi demekê te fêm kir. Xwedan bersîva te neda ji ber ku ji xêra te re bû bersîva te neda. Baştir bû Xwedan bersîva te neda. Di eno ji te hez dike. Ji ber vêya ji Xwedan bixwaze vêya Xwedan dilekî bi bawerî bide min. Dilekî bide min ku bawer bike bi hêza te, bi zanyariya te bawer bike, bi hezkirina te yî bêsînor bawer bike. Dilekî bide min ku bawer bike tu zêdetir ji fikr û daxwaziyên min didê min. Wê derfetê bide min ya Xwedan Ez xwe radestî daxwaziya te û tewqîta te bikim. Alîkariya min bike ez bawer bikim bi hêza te, bi zanyariya te, bi fikr û daxwaziyên te. Ez bawer bikim ku tu kar dikî ji bo min. Di wan ciyan de ê ku ez nabînim. Di tariyê de. Tu wan qapiya li ber çavê min digirê hey Xudan da ku ez bizîvirim ber bi wî qapiyê ku te li ber min vekiriye. Qapiyê ê ku dema ez tê re derbas bibim ez ê xêr û xweşî û pîrozbahiyê di hemû rojên jiyana xwe de bibînim. Alîkariya min bike ez bawer bikim ya Xudan heta di wa deman de ê ku ez nikarîbim te fêm bikim tê. Lê ez bi te bawer bikim hey Xudan. Alîkariya min bike ez bawer bikim ku tu Xwedayê ku her tiştê pîroz dikarê bike. Ez navê te pîroz dikim û bilind dikim ey Xweda. Û ez ji te re dibêjim Xwedan Îsa Mesîh were şûna xwe di jiyana me de bistîne. Were karê xwe heya dawiyê di jiyana me de bike. Karê xwe diriya jiyana me re bike. Gelek saet xweş tu me pîroz dikî, diriya me re jî ya Xwedan tu gelek mirovan pîroz dikî. Rewşa derdora me tu diguherînî. Tu me jî diguherînî hey Xwedan. Ez navê te bilind dikim, ez navê te pîroz dikim. Gelek saet xweş ku tu dengê zarokê xwe dibîsî hey Xwedayê min. Û tu xwestekê me tevan yên ku li gor daxwaziya te de tu wan pêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re bin Xudan Îsa Mesîh ji ana heya dawiya dinyayê. Nehmeta Xudan Îsa Mesîh û hezkirina Bavê me ezmana û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me teva de bidomînê. Gelê Xudan dibêjin, Amîn, Amîn.